Silav gelî hevalan werin îro jî em li ser matematîkê çarkirin û parkirinê hesabê carkirin û parkirinê bikin. Min vîdeo xwe de ewd berî vîya de qala carkirin û parkirinê kir weke peyv me qala vê kir ama îro ez dixwazim hesab bikim û hinek peyvê din bi we re parve bikim. Carkirin dema ku em dê tiştek cara tiştek dike çiqa weke mînek çar cara çar dike çiqa dike şanzdeh. Wek em dikarin bi vîya wayî binivîsînin çar cara çar dike şanzdeh em dikarin bi vîya wayî jî binivîsînin û hemû xet navê wan hene. Weke mînak vê derê em jê re dê carkar vê derê jî em jê re dê carkar bi rastî di navbera van de ti ferq tune ye heke tu cî wan biguhere jî encamê wê wek hev be. Encamê re jî em diwên berhem vê derê jî em dikarin wek berhem bi nav bikin. Encama vî karî şanzdeh ye. Berhem vê derê navê wî berhem e. Ev wek hûn dibînin hew hejmareke bi yek reqem e. Hema di matematîkê de hejmarên bi zêde reqem jî hene. Weke mînak em dikarin bêjin deh cara deh wê bike çi? Deh cara deh wê bike ev parkirin pir li jêr ma parkirinekî berjêr bikim. Parkirin jî em dikarin ez em vî karî çawa dikin. Min dixweste vira jî rêya bida. Di vê derê de jî em çito dikin em bi vîya wayî dikin. Veke mînak em dibêjin sifir cara sifir dike çi? Dike sifir. Em li vir dinivîsînin. Sifir. Sifir cara sifir yek dike çi? Ew jî dike sifir. Ji ber ku sifir hemê dikuje. Hêla din de yek cara sifir em bi vîya wayî din. Yek cara sifir dike çi? Dike sifir. Wek hûn diqet dikin ez li vir nanivîsim ji ber ku ev hejmara di hêla çepê de hejmara dudiyan e. Bi rastî hêla rastî de hejmara dudiyan e. A yekî veya ya dudiya veya yê. Li ser vîya ez di pêş de zê biaxivim. Ez ê vîdeokê li ser vî çêkim. Em ji van re dibêjin di bingêha deha de her xaneyek dikare hejmarên sifirê de hetanî niha bigire. Em ser vêya mê dû re biaxivin. Hema em niha li ser xaneya dehan e. An jî li cihê dehan e. Vira cihê dehan e. Qevê derê hejmarek heşt bûye jî. Vira cihê dehan e. Yek du du. Yek du du. Vira yekan e. Vira dehan e. Vira sedan e. Vira hezar ye bi vîya wayî werdere. Vê derê nava dehan e ji ber vê yekê em weke sifirekê em vê derê weke sifir difikirin. Li bin vir zatî sifirê em difikirin û em encamên carkirinê em li jêr a dudiya ji a dudiya a jor a dudiya hêla rastê de a dudiya em li jêr wir dinivîsinin dest pê dikin. Yek care yek jî dike yek. Di serê dawiyê jî em vîya topî serev dikin. Sifir tê jêr sifir sifir dike sifir yek jî tê jêr. Bû sed. Di vê derê de ev caran e ev jî caran e. Di vê derê de ev xeta yekemîn e ev xeta duyemîn e û vê derê jî berhem e. Ez binivîsim jî. Di vê derê ji vir re em dibêjin caran caran vê derê jî caran e. Vê derê jî xeta yekemîn yekemîn xeta duyemîn xeta duyemîn û vira jî berhem e. Ji ber ku ev hejmarana wek bi du reqem bûn bû xetayê duyemîn werbifikirin. Hûn dikarin werbifikirin. Ev tiştekî wisa ye. Ez vê hinekî hûr bikim bira hûn tevî bûnin. Caran caran xeta yekemîn xeta duyemîn û berhem.
اجي خطي حجمارن مجبر فيها فرا بنویسان دیگه اف جی جارکرنه دورنم دوامی بردوامی پارکرنه بکن پارکرین جی مبرا قالا پاروژه پاره کربو دمامی قالا پارجمارا بکن اف گرینگه هن هذا بزانبن اما جور رام دوین پار جی رام دوین جی پار هکم بوی آوایی بنویسینن جبرکو ده پارکرنه دا جی ام دکارن بوی آوایی بنویسینن یعنی چه یعنی 12 جی پار سه لجیر پارا 12 لجیر چهارده سه وسه ام دوی چه هکا 12 به 12 به سیا جی پار بوسه یه چیه یه بو چه ام ویا دکانم به ویا وایجی بنویسینن ام دکارن به ویا وایجی بنویسینن آدم کن به ویا وای بنویسینن ام جبر را دبیجن برپار پاروکر ورا پاروکره جبر کسی پاروکره و داره ای به پارینک چه بمینجی دو برمایی دورنم في حسابي بكن وقتام في حسابي دكن ام وا دهلا تشابي دست بيدكن ام دوي ام يكي كان بسسيافه پار بكن يعني يكي ام كان پاري سسيافه بكن من كان جبر في يكي ام ديفيجن اجمارا دجي بگره 12 امکان پاری سسیافه بکن 12 سسیام مستره امکانن چند جار امکانه بکن 4 جار امکانه بکن 4 جار 3 دکه 12 و وی دارید بچه 2 0 به وی آوایی ام دکارن پارکرنه بکن بڤیاوی پارکردن dibe berpar parveger parînek bermayî biviyawayî emî karê bermayî dimînin were em hejmarên mezin hîna mezin bikin hîna mezin em hejmarên hîna mezin bikin ew ê çawa bibe ew ê çawa bibe biviyawayî dibe em bêjin çê weke mînak em bê sed û heştê û sisê bi çend para bi 10 para 10 par dema ku em dibêjin yekê em kanin bikin 10 para em nikanin çer dikin em ji vira hejmarekê digirin em ji vira hejmarekê bigire çiyê bimîne bide 18 18 em kanî bike 10 para em kane em parkê kanî bike em parkê bike em ê bê yek cara 10 dike çi dike 10 û em ê vê derê ji hev derxin heşt heşta da sıfır derkeve heşta da tiştek dernekev çiyê bimîne heştê bimîne yekê de yek derkeve sıfırê bimîne sisê jî tê jêr bu heştê û sisê dîsam dibêjin heşta da 10 em kanî para bikin nikane ji ber vê yekê em sisiya çer dikin em sisiya yani em sisê jî jê re em dibêjin heştê û sisê heştê û sîya em kanin bi parî daha bikin em kanin çend car em kanin em neh cara bike bikin not em nikarin neh cara bike em heşt cara bike yek heştê dema heştê cara bike yê bi vîya wayî bibe sisê xwe berra jêr dide heşta heşt derkeve sıfır dimîne di vê derê de wek hûn dibînin bermayiya me bû sisê bermayiya me new sıfır heke bermayiya me new sıfır karê me neqediya ye yani hîna gerek em berdewam bikin ji ber ku ev hejmara divê hîna berdewam bike em hîna hîç karin vî karî berdewam bikin em karin çawa bikin em ganin vîrgulekê an jî bêhnokekê bavên vê derê dema an bavên vê derê em dibêjin sıfirekê têk vê derê em karin sıfirekê bavê vê derê û bêstisiya da bêsiyî parveyî sisiyê parveyî daha bike çi dimîne heke em siyî parveyî daha bike wê çi bimîne vira heşt bîra kir min li vir heşt nenivîsandiye heşt cara 10 dike heştê û heşt cara 10 dike sisê û dike heştê me ji hev derxist vê derê sisê dest me dama
me vê derê ku me vîrgûlika avêt me vîrgûlika avêt ji ber ku li vê derê vîrgûl an jî berhovek berhovek navê vê çû berhovek avêt ji ber vê yekê me sifirek dikarî û li paşiya siya binivîsanda li sî da deh çend cara em kanî bike sê cara em kanî parve bikin wexta em bike me bê sê cara deh dike sî bi vî hesayî vakara dibe sifir û hetanî berhema hetanî bermayîya me dibe sifir divê em berdewam bikin li vê dawiyê bû çi hejdeh xal li sê dibe nava kara hinekî dijwar bû bi rastî ne hewce ku em bi vî awayî bikin hema bi vî awayî dibe di aliyê din de hîna em ê qala parjimara bikin wexta me qala parjimara kir em ê li ser vîya hîna biaxivin ji ber ku weke mîna dema ku min li vê derê got heke me va xala nekira vê derê me dikarî weke hêjdeh sê li parê û jê parê jî deh binivîsandana me dikarî bi vîya wê binivîsandina hûma me hîna qala parjimara nekiriye me bi vîya wê nenivîsand min xweş ku ez berdewam bikim û vî karî bi vîya wê biqedînim ev jî karê parkirinê ye berpar vê derê parveker vê derê parînek bermayî par jê par jî dema ku em bi vîya wayî benivîsînin vêga vê xatirê we em ê dûra dîsa biaxivin em ê de dersa xwe pêşiyê de qala qala em ê qala parjimara bikin û em ê berdewam bikin xatirê we